Rewşa heya dest pê kirî di Iraqê de taybet ji bo van çeka komkirin, taybet bandora wê ser Şengalê, taybet ser YBŞ'ê, YCŞ'ê û Asayîşa Êzidxanê em dibêjin tê berdewamiya peymana nehê dotmehê. Em dibêjin berdewamiya wê ne. Her carekê bi şiklekî, bi awayekî, bi rêbazekî dixwazin vê civakê ew bikin, bê parastin bihêlin û ji xwe em dibêjin jî niha Hizbi Şabî beşekî jê teslîm cî kirîne yan jî em bêjin dixwazin hemî bikevin bê denetima hêza Iraqê de, artêşa Iraqê de yan jî bêjin hikûmeta Iraqê de. Vana tê dibêje her carek bi rêbazekî dixwazin vê bêjin hêzê heyî jî yan kêmnetewê heyî jî wana bê parastin bêlin. Wana jî bê dibêje di fermanê de heta niha jî destûrê ji Iraqê nexwestîne heta parastina vê civakê bikin. Ji ber ku dema em bêjin fermana 2014 çêbûn jî Iraq jî li vir bû. Hema ev civak nehat parastin. Ev civak nehat aliyê ewlekariyê de nehatin bicîkirin jî. Bo sedemê ev civak careke dilqirkirinê re derbas bibe, divê di cînosaydekî re derbas bibe û niha jî di Iraqê de îndîmacê em bêjin wek civaka Êzidî kar û xebatê tê kirin hem jî siyasî jî hem jî rêxistinê jî di Iraqê de îndîmacek bê çêkirin jî wek hêzekî eskerî em bêjin YBŞ'ê û YCŞ'ê tê de fermî ciyê xwe bigirin ev jî di beşek jê Iraqê ne. Yanî em bêjin rewşa heyî niha vî rengî ye û pê ve girêdayî gelek cî milê aborî jî de hinek bandorê mînak bêjim di şerê Îranê vê şerê dawî dest pê kirî mîna bandorekî xwe li ser Iraqê jî kiriye. Iraq dixwaze wisa vê rêbazê Iraqê giştî bike bi kontrola xwe de hema di Pê ve girêdayî ew ê çi encamê bi xwe re bîne yan jî ew ê çi xeteriyê bi xwe re bîne vêna ne diyar e. Ji xwe heger vana bêjin di weke îndîmacê yan jî di fermî di Iraqê de heta niha ji 2014 de yanî bêjin ne tenê Şengal giştî axa Iraqê em bêjin Hikûmeta Iraqê bi wan rizgar kirî û wana hatî xwe tê de bi cî kirî û ew jî beşek parastinî ya axa Iraqê û kerameta Iraqê bû em karin wisa bêjin. Ema ez dibêjim heger vêna niha ew bibe ew ê gelek xeterî jî bi xwe re bîne. Gelek xeterî jî bîne û wê gelek nakokî jî bi xwe re bîne. Hem jî siyasî jî hem jî rêxistinî jî di milê xweparastinê de. Lê bi bi rêya em bêjin îndîmacê, bi rêya hevdîtina, bi rêya ew ê jî vana niha li vê astê de ew dibin. Hema mixabin heta niha tiştekî berbiçav nîne û tiştekî ew jî nîne. Hema civak ez dikarim vêna bêjim jî civak nihanekê de heger ya beşê yê ceşê bêje di fermiyeta Iraqê de neyên qebûlkirin jî Yanî civak bi xwe jî wisa dibîne carek di jî rû bi rûyî fermanekî werin, bê parastin werin, êdî bawerî nemaye ji derveyî bêjê hêzê wan ê Êzidxanê hêzê 2014 hatin avakirin. Ji derveyî wêna bawerî nemaye, di baweriya civakê nemaye carek dî êkî dikaribe wana biparêzê. Yanî tiştê bi çavê xwe dîtin ne tiştekî hindik bû û ji xwe di vê rewşê de jî em bêjin nihanekê de salvegera fermanê jî nû dibe. Dê gelek bêjê nakokî hene, gelek wisa tiştê bêjê hem veşartî jî hem jî wisa ser rûyê dinyayê wî hene têne eşkerekirin jî. Yanî vê yekê dixwazin carek dîtir dibêje hekimiya xwe di ser civakê bidin qebûlkirin yan jî hekimiya xwe di ser civakê ferz jî bikin. Ez dibêjim vî awayî ez bawer nakim bê qebûlkirin, qebûl jî nabe, civak nikare qebûl bike. Vê yekê em dinirxînin hem jî vê pêvajoya heyî jî hem jî vê pêvajoya îndîmacê dixwazin hem jî çawa bêjim hem jî avteng jî bikin hem jî nehlên pêk werê. Nehlên pêk werê hemî jî her kes demokratîk her kes dibêje Di ser awa xwe, di ser çanda xwe, di ser baweriya xwe bi hevdu re jiyaneke hevpar bidin meşandin. Yanî tê mana ev jî ji bo ne tenê ji bo civaka Êzidî, taybet ji bo civaka hemiçkî pêkhatî di Iraqê de jiyan dikin, ji bo wan hemiçka xeterî heye. Yanî hem dibêjin ser Şengalê jî xeterî heye hema heman demê ser Iraqê jî xeterî heye. Tê wê manê Iraq Ne destê xwe de ye. Yanî Iraq nikare bi xwe bi xwe bi dibêje bi gotina xwe, bi îrada xwe, bi pratîka xwe vê civakê rêve bibe, rêvebirtiya Iraqê bike. Banga me ji bo civakekî demokratîk, ji bo civakekî îndîmacê di Iraqê de Xwe fermiyeta xwe hebî hem lêşkerî hem jî bêjin siyasî hem jî îdarî her kes xwe li ber de berpirsyar bibînê taybet civaka me ya êzidî û va salvegera fermanê jî tê banga me ji her kesî heye îsal salvegera fermanê bi bi goşekî xurt wan şehîdê hîne jî hestî wan ber satira û wan gorên me di komî hîne jî nehatin vekirin. Bi wan îsanê sînor nas nekirîn jî û hatin di Şengalê de canê xwe dayîn û Şengal rizgar kirîn û civaka Êzidî bi wê rizgarkirina wan rizgar kirî niha azad ser axa xwe ser welatê xwe jiyan dike. Û dawa îndîmacê dike di dewletê de fermiyeta hem hêzê wan ê eskerî hem cî siyasî hem cî îdarî bê kirin cî. Ji bo wêna jî em dibêjin banga me ji her civaka me ya êzidî her însanekî me yê êzidî heyî roja sitê heşt bikin roja tifaqê roja îndîmaca êzidiya. Êzidî hemî bibin yek ji bo karibin cînosaydê xwe Dewleta em tê de hîna jiyan dikin, cînosaydê civaka Êzidî qebûl nekirine, bidin qebûlkirin û bi vê re guhertin û veguhertinê pir mezin jî ji bo berjewendiyê civaka Êzidî di Iraqê de bêne qebûlkirin. Banga me jî ji bo civaka me her însanê me yê Êzidî roja 38 wê rojê ji bîra neke û rabe ser xuya.